Ser giringiya Kongreyê Mezopotamya ku li Hewlêra paytext bi amadebûna cenabê Serok Mesûd Barzanî birêve çû, ev sale jî wekî par sal çiqas giring e, heta çendê giring e bo hemahengiya pizîşkên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê heta diyasporayê. Girêdana astê zanistiyê pizîşkiyê serdemiyane digel jîriya destkird, Bi hemahengî digel van pizîşkan û girêdan li ser astê cîhanê. Diktor Xazî Zêbarî mêvanê min e ji Hewlêrê ku yek ji beşdarên vê Kongira Mezopotamya ye. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24 serçava. Dixwazim bizanim destpêkê giringiya Kongirê Tenduristiyê Mezopotamya bo pêşdaxistina astê pizîşkî, zanistên pizîşkî bi taybetî li Başûrê Kurdistanê çi ye? Zor supas bongo tabiî gelekî giring e eke giring neba Serok Mesûd Barzanî xwe hazir nedibî par û ev sal e wê salê li Dihokê dîsan Serokê hikûmetê îhtîmameke zêde pê de ku ev li êre rabibît li ber çi çunkî ev Bi sporê pizişkî seranserê dinyayê li her çar parçê Kurdistanê xir xebîrên şûnê xwe de yê sihî ev behsê ilmî tîne Kurdistanê digel doxtorên me û neştergirên me yê Kurdistanî de lê fêr bibin û bizanin ka çi tişt pêşkeftî hatiye kirin va sala çûyî de. Îca ne bes da bi melumata genge yek û du belê nefsî wext da eşkera şikeng Her wekî ku miletê me rabiye sex û muzaharat kirin seranserê dinyayê û li Kurdistanê hemiyê wekî saportekê bo miletê me Rojavayê û Rojhelatê. Li ber hindê ez bijim erkekî neteweyî ye û gelekî jî muhîm e ku em va tişta bikin berdewam bîn ser çunkî me pitir lêk nîzîk ket. Taybetî neştergirê Kurdistanê mena Hindî em lêk nîzîk bibîn, em şên pitir îstîfadeyê nexweşê di Kurdistanê bideyn, biçûkê şehîda bideyn, pêşmergê di xwe bideyn. Meselen pêr ez Dihokê bîm, şervanekî birîndar bî bi dijwarî zikê vekirî bî, em çûn me harûkarî bo kir, neştergerî bo kir înşellah bi selametî dê çê bît û ew bît. Îca ber hindê ez bijim gelek tiştekî pîroz e, ev îlaqate hebin mabeyna Her çar parçê Kurdistanê û dîsanîş gel neştergirêt Ewropaş yêt Emrîkaş îlaqa û rabîte çê bibin ez bêjim dê sayens û ilm û gelek berevpêş çît û miletîş netîceyê dê faydeyê lê bînin. Diktor Xazî, eger em behsê kongreyên pêştir ev carayê yazdehemî ne bikin, destkeftên van kongreyan ji bo astê zanistiyê tenduristiyê Di nav pizîşkên Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê û xizmeta gel û welat çi bûye? Heke tu berê xwe bike bîdayetê, meselen emeliyat neştergiriyê hatiye kirin Kurdistanê xirb şiklekî temam vet kirine ve. Ziki de veken, sîngi de veken ew ken. Piştî hingî pêngavê baştir havêtin bîne merhela durbînê û tiştî wetov. Û înşallah di vê merhela bê de em hîvîdar în robat bêne Kurdistanê. Heta hedekî jî îhtîmal e em şên xwe di Emrîkayê re harûkarî neştergiriyê xwe li êre li Kurdistanê bîn şên va emeliyata bi robata bikeyn neştergiriya. Ya dîke ji nahiya ilmî be tebî cara meselen îhtîmala salê xirê deh meqale neşir nebiban li Kurdistanê. Nûke maşallah micelêt alemî yê tibbî meqalat û şola pizîşkê Kurdistanî têde neşirkirin seranserê dinyayê. Mice ku yên deve gelek tiştekî muhîm e. Êka dî heke berê xwe bikey. Meselen ev heftiya bêt ewil care ewil care dê kursek hête dan Akademiya Cerahêt Emrîkî. Beşê Çavderê Kurdistanê, Hevlêrê Kurdistan University, ATLS, Advanced Trauma Life Support Course. Ev ewil car e ev kurse têde danan herêmê. Me'l ilm Bexda miariz bî. Pê hez kir ev kurse li Bexda bête danan. Belê hebe quweta xwe me mihawele kir ku li êre bimînît û li Kurdistanê bimînît. Mica ev tiştê tu ku têne kirin. Dixtorê me fêre tiştî nû dibî, tetewir dikevî tê pêş kevin. Faydekê bi hesab lê dibînin. Baş e. Diktor Gazî, pizîşkên Kurd em behsê wan bikin yên ku di vê kongreyê de beşdar. Heta çendê îstîfade kiriye ji jîriya destkird? Îstîfade li çi kiriye? Jîriya destkird. Suala te ez tênegeşim. AI. Teknolojiya bi giştî, jîriya destkird. AI belê qurban. Belê tabiî AI tiştekî nû ye, gelekî nû ye. Xwe li Emrîkeyê mana hezer em ê çîne nav de belê şik tê de niye AI dê dewrekî gelekî mezin bînît. Nahiya sihî de ew ê de êkil wa mesela îstîmarên nexweş e, faîlên nexweş e xirb sanayî dêne çêkirin û ew kirin. Mica ber hindê ve ez bijim dê îstîfadekî gelekî zêde bînin ya dîş yê me yê Kurdistanî serahet wextê tê te mewzûê kompîterî dewrekî gelekî baş heye. Zû şarezan û zîrek in ez bijim dê faydekî baş AI bînin. Û ew fayde ji tebîî dî gete nexweş û nexweş jî dê faydeyê lê bîne. Baş e. Diktor Gazî, tu pêşkeftinên kertê tenduristiyê li Kurdistanê çawa dibînî? Cenabê Serok di kongira dehemîn ya tenduristiya Mesopotamya ragihandibû ku ez xaziyar im ew roj bihêtin xelkê me, hewlatiyên me li Kurdistanê çi dike pêwîstî Bi nûjdar û sefera derve nebît. Bi reya cenabê hewe, digel rêxistina van kongreyan û vê hemahengiyê kengî em dê gehîne wê armancê ya cenabê Serok Mesûd Barzanî çav lê ye û behs jê kirî. Şik tê de niye, ez hemû gavê min ê we gote. Ev nexweşên me çine derve her wekî tu êkî nexweşekî birîndar hebî xwîn berdewam bedenê bêt heta hedekê tehemil ket pişîngî namînî. Hindî nexweşên me mihtacê alema derve bibin ez bêjim kertê ewê yê tenduristî pêş nakevît Kurdistanî. Ber hindî ez bêjim gelek gelek muhîm e. Heme firo hebin Kurdistanî de nexweşî me mihtacî derve nebît û umêda min ew e rojek bêt ne bes nexweşên me dernekevine derve belê nexweşêt xelkê ji cîranên me ji bêne Kurdistanê ku îlacê we li Kurdistanê bête kirin. Texmînatên min va 4-5 salê bên dê miletê me welê ku şêt îtîmada kamil sexo biket îhtiyac derve nebît. Tabî Tîvya hikûmeta herêmê ew madê serf diket kertê tenduristî tîvya piçek zêde biket. Bo meselê ez bêjim li Emrîkeyê 18% li warîdata Emrîkeyê yê xistê kertê tenduristiyê de. Mesela me îhtîmal e li yekî sedêş nebî. Îca berin dê tîvya ev tetewura bêne kirin da pişên welê bên ku em îhtiyac alema derve nebît. Belê pêngavê baş ê tavêjin. Sal bi sal pêngavên baştirê tavêjin. Wekî min got min hêvîdar im va 4-5 sala de nexweşên me mihtacî hîç alemeka dîke nebît. Hemû tiştê we li Kurdistanê bo bête îlaçkirin. Baş e cenabê hewe wan reformên di kertê tenduristiyê de li serdemê kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîne encamdan. Çawa dibînin û bi reya we divê zêdetir çi bihête kirin? Xwedê ma name te ew ê teknolojî. Êkil wa bû te bêjin vê gavê cîhazê derketil Emrîka meselen werema nav cergî de ez şêm weremê lê xilas nexweş lê xilas kem. Bê derzî û bê emeliyat û bo heme tişt. Meselen cîhaz 2000 du milyon û nîv e. Bo meselê dibêjim. Robata eke bêne kirin muzaafatê di birînê nabin tiştî we nabîn nexweş dê zûtir çîte mal. Îcar bi wan nahiya ve îhtîmal e mihawile bikin. Heke şiyaban pitir învest kiriba di wa ew ê teknolojî de nexwe dixtorên me gelek aza û zîrek in serahet. Min ê digeşol Baş e. kiri ewil sala not û duê heta nû ke ez berdewam têm digeşol kem aza û zîrek in belê heke teknolojî bû bînin ez bêjim dê pêngavê gelekî di başavên wextekî gelekî kurt. Baş e Diktor Gazî, hîn dizanin li Kurdistanê meelesef Iraqe bû me bûdcey nahinêrîtin. Me jî pareyekê wel berdest nîne ku em bişên. Van amîrên henê, van robotên pizîşkî bikirîn. Aya ev diktor nojdarên wekî cenabê hewa Kurd in li diyasporayê li derve dijîn. Digel Rêxirawa Tendirustiya Cîhanî, digel hikûmetên welatên hûn li dijîn, hewa hîç hewldanek daye, karek kiriye ku ev welatên henê yên xwedan sermayekê bihêz in, harîkariya kertê tendirustî û jêrxaneya tendirustiyê li Kurdistanê bikin? Hemû gavê me mihawila kire, tiştê me pê çîj bît me kire. Mesela nêkil wa hindek ala tişt me tîne xestexana Azadî li Dihokê, me tîne xestexana Akrê. Wekî dîke ev cemiyatê akademiyet cerahê Emrîkî merkezê Kurdistanê vekire me'l ilm Bexda, Tehran û Enqere muariz bîn zid bîn. Wasteyê wa em şên vi tişteyê pê rabîn û bikeyn ev kursê den vê gavê ev heftiya vê herêmê ew ê mesrefî lê dikin û vi tişteyê dikin ku zerer hikûmetê nekevît. Mesela ez ê hatiye ve nêzîkî çend sindoq amîre û ala tişt me digexwîne. Her wextê wevdeka me tê daimen Em tişta gexwitînin. Belê tebîî wekî tiştekî robatê teqrîben 2-3 milyon dê lê çin ew biçek zehmettir e nexwe tebîî munazimatê xeyrî teyê hewekî tu dibîniş Trump ew misaadetê xeyrîş ev ê dete WHO ew tişt teqrîben xir yê qet'a kirine ye la. Ya tî wesîlê dîke bikin munazimatê diyê xeyrî mihawelê bikin ku pitir har û karên me bin. Baş e. Gelek spasiya te dikim Diktor Gazî Zêbarî. Hûn gelek bi xêr hatin û her hebin înşallah.